Em yanî weke Kurd em tu car bernadine. Ji bo wê yekê mumkin em gavekî bavêjine ji ber bi çareyê ve gavekî xwe dewam bikine çi li diasporayê çi li ser erdê çi partiyên polîtîk çi gelê me em em hemû bi hev re kar bikine heta bigine mafên xwe yên ku me heq kirî yanî. Gelo niha ev heq ev mafê gelê Kurd ê gelê Rojavayê Kurdistanê tenê mafê welatîbûnê ye yan jî federalî û xweserî jî tê de? Ê wela tu herî heqîqetê Kurda heq kiriye ku serbixwe bine jî. Lê sîstemên federal isbat kirine li dinyayê de ku sîstem serkeftî ne. Sîstemên otonom jî gelek hene li dinyayê de weke mesela sîsteme dewleteke merkezî ye Îspanya lê belê sîstemê wê otonom e. Ji bo wê welatên weke Baskan weke mesela welatê Baskan ya jî weke Katalonya mafên xwe yên gelek berfireh dest jê xistine. Ez hêvîdar im ku rejîma Sûrî jî yan jî rejîmê ku werine Sûrî jî vê bikevine vê suretê bigirine ku sîstemên federal yê otonom dikarine bihêline ku welat pitir pêş bikeve. Niha divê gelê Kurd çi bike ji bo ku azadiya axa Rojavayê Kurdistanê bimîne, ji bo bi taybet ev Kurdên niha ku li vê derê em dibînin li vir amade dibin, li vir kom dibin ji diasporayê dikarin çi bikin? Ya tişta ez dibêjim e ku ne her tişt bi şer çêdibe. Xebatên aşîtiyane dikarine carna rên gelek li gorî demê ye. Deman de ku xebatên aşîtiyane ji sîlah gelek bandortir in. Ji bo wê ev xebatên tu niha dibînî li pişt me ev ê dewam bikine. Bi rastî jî ev berdewam bikine. Çi li ser erdê yanî li Kurdistanê jî çi li perçên diyên Kurdistanê çi li vir. Yanî me carekî girtiye yanî gelê Kurd hevdo girtiye em ê vêna bernedine em hevdo bernedine. Em ê wisa hembêzkirî bimînin heta ku em mafê xwe bi dest bixîne. Gelek xweş bûn gelek spas mamoste Akîf Hesen. Serçavê min spasiya Rûdawê jî dikim ku hûn îro li vir in.